Li navçeya Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê deh bindav hene. Pênc ji wan bindavan li navçeya Dêrikê ne. Ew bindav di navbera biçûk û mezin de ji aliyê rêjeya ku dikare avê vehewîne hatine avakirin. Ew jî ev in. Bindava Sefan weke bindava herî mezin li parêzgeha Hesekê ye. 6 kîlometreyan dikeve başûrê Rojavayê Dêrikê. Dikare 48 milyon mitr sê car av vehewîne. Ji Sînûrê Bakurê Kurdistanê dest pê dike. Ta gundê girêvira û jor çemê Sefan ji bendavê derdikeve ta çemê Dicleyê dirêj dike. Bendava Borzê 2 kîlometreyan dikeve rojhilatî bajarê Dêrikê. Nîzîkî gundê Borzê ye dikare sê car av vehewîne. Bendava Başotê 6 kîlometreyan dikeve bakurê rojhilatî bajarê Dêrikê dikare 6 milyon sê car avê vehewîne. Bendava Zexîre nîzîkî gundê Zexîre ye derdora 2 kîlometreyan dûrî bajarokê Çilagayê ser bi Dêrikê ve ye. Dikare 23 milyon mitr sê car av vehewîne. Bendava Pêncan bendava Çilaga ye. Derdora 40 kîlometreyan dikeve başûrê Rojavayê Dêrikê. Sala 1974 hatiye avakirin dikare 10 milyon mitr sê care av vehewîne. Navçeya Dêrikê weke navçeyeka pir av û çandiniyê û petrolê tên askirin û ji aliyekî ve jî 5 bendavên wê hene û li Sûriyê di pileyên pêşiyên de ye ji aliyê çandinî û petrolê ve. Tevî wêyekê jî li ser asta Sûriye û mîna gelek navçeyên dinyên Rojavayê Kurdistanê rastî xemsarî û kêm xizmetguzarî ji aliyê rejîma Esed û desthilatdaran ve hatiye.